Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan. Xoşhal in careka dî em hûn geştine Fîkudo ji bo pêşkêşkirina bernamê hewayê rojane Êvara Badînan. Bîneran roj çên û em mêvanê teweyne. Roj tên em mêvanê teweyne. Hîn zanin babetê her rojek û her rojekê mêvan me mêvanek me heye. Bo wê yekê pitir şarezayî, pitir lêktêgihiştineka hewe digel mêvanî durist bibîtin, pitir hizir û bîrêt mêvanî bizanin ser wî cihê ku ew lê kar ket yan ew devera ku ew lê û lê şareza. Bo ev rûke û pitir xizmetkirina hewe, em rabûyne bi mêvandariya zor zor berêz mamosta Dawid Şêx Cindî endamê Encûmenê Parêzgeha Mîsil ku dê ev rûke em li ser du tewerên gelekên giring axivîn. Tewerê yekê dê ew bîtin Encûmenê Parêzgeha Mîsil û karîgeriya wê û karên wê çi bi başî çi bi xerabî bi giştî û di nava vî encûmenî de kî heye û kî nîne û çawa kar tête birêvebirin. Ew tewerek. Tewerê duwê ku gelek giring ez dibînim û herwesa min divêtin ez vêrê Vê meremê û ev rûke bi navê hemî bînerên Badînansat û stafê karî yê Badînansat serexweşiyê il wa xelka bikem ewên ku kesûkarên wana bûyne qurban ku berî çend roja il devera Şingarê ku bi taybet komalgeha Xanesorê û Dugurê ku çend gencekê di wana em bêjîn şeş kes bûyne qurban bi destê çend keseka ve. Hîviya me ew e ku ev e bibîte dîmahîka hemî xema û ev e bibine xwîna we bibîte armancek bo pêşveçûnê û azadkirina wan devera ewên evrûke nakokî li ser. Lewma em dê tewerê xwe yê duwê yê evrûke taybet keyn ib dûrêxistina kurdên cûtyarên êzdî li wan deverên veqetiyay û herwesa kuştina va çend genca jî Evên ku berî çend roja weko rîdaneka diltezîn, rîdaneka dûr ji mirovatiyê me hemiya dîtî û şaşên ragihandinî jî de diyar bûy. Mamosta bi navê hemî bîneran tu gelek bi xêr hatî ser çawa. Spasiya we dikem û li pêşê de jî de em serexweşiyê li benî li malbatê di şehîda dikenê ke şehîd keftîne ve berî du roj e û li pêş wêyan jî du genc dî şehîd keftîne li mintiqa Rebîa. Bi rastî jî tiştekî gelek yanî mezin bi wextê ev xelkê me vî vî istûbî ke tête kuştin û ev hicûmê tîrorî ke têne kirin li ser xelkê me ev xelkekî belengazî feqîr hejar ê ke diçê bes hemî mihawelatê wan ku karibin wek gotî luqmetil eyşa xwe bi dest ve bînin û ku karibin zarokên xwe yanî jiyana wan biborînin. Careka dî em serxweşiyê li benî malê hemî şehîda dikin. Spas. Dengê me jî digel dengê te û dilê me jî digel dilê wan e. Rûydaneka geleka ne xweş û diltezîn bû. Belê mamoste em beyne ser Encûmenê Parêzgeha Neynawa bi giştî. Em bêjîn ev encûmene bi hemî endamên xwe ve çendê karîger bûe, çendê feal e. Ku em bêjîn li heyva şeş heta vê gavê ne wextekê gelek gelek mezin e nê heger em keyne çar pişik em dê bêjîn hinde pişkek derbas bû. Di vê pişkê de nêrîna te çend ev encûmeneyê karîger bû? Bi rastî heke tu bêyî ser encûmenê parêzgeha Neynewa te dît li wextê întixabatê te hatîne kirin li ser ser astê Iraqê himî yanî her du muhafiza her du parêzgeha Neynewa û Rimadî her du jî întixabatê wan Pişt de dan teqrîben du heyva ew te dît meha çar de bû li ser astê Iraqê himî û du heyva ke pişt de dan ser astê Mûsil û û Rimadî. Întixabat hatîne kirin li meha şeş yanî emrê encûmen neş meha şeş de ye nema întixabatên li meha şeş hatîne kirin. Destpêka encûmenî yê dest pê kirî li êkî meha şeş de, êkî meha şeş êkemîn celseya hatiye kirin ne terdîd qesem bû. Em kan hisêb bikin ji meha şeş de heta evê rojê. Ji meha şeş de heta vê rojê te hisêb bike ve teqrîben bête şeş meha wiha zêdetir jî. Heke em bên karîgeriya wê yanî tesîra ke vî meclisî heta niha em bêjin kirî bi rastî Ew tesîra mubaşir û a diyar heta niha nehatiye kirin. Bes êk nuqteya îcabiye hatiye kirin li ser mistewayê Mûsil, li ser li ser siyasetmedarê Mûsil ke tu lê binêrî ew muşahenat û ew sicalatê siyasiyê mezin yê di berî niha hatine kirin li encûmenê pêş me de li vî encûmenê de heta niha teqrîben ew yanî ew siraatê siyasî. Nayne kirin. Ew sir'et nehatine kirin. Leno bi eqliya encûmen bi şeklekî am yanî ya hemî endama heger sulta û heke opozîsyon jî wek muareze jî il encûmen de teqrîben êk teweccûh heye ew teweccûh yanî ku karibin xedemata pêşkêş bikin ji xelkekî re. Lê bes heke em bên bi şeklekî duristî em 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 li waqi binêrin yanî em dê bêjin bedaxwe heta niha jî hîç tiştek nehatiye kirin nehatiye wê yanî em bêjin xedemat nehatine teqdîm kirin ew xedemat jî bi rastî dî yanî cenabê te jî zanê û bînerê me yê berê jî zanin her xedemat û her projeyê heyîn girêdayî muwazenê. Muwazena Iraqê bi şeklekî am yanî hûn baş zanin ew muwazene nehatiye iqrar kirin ji qibelî hikûmeta federalî. Çend teğyirat hatine kirin li ser mistewayê Mûsil wek müdîrê dewaîra hatine guherîn ew jî mihawelek bû ku heta bi hedekî ke seyterê li ser xerabî û nebaşiyê hindek dewaîra bêne kirin. Heta bi hedekî ema tesîreya hatî kirin ev hate kirin zêdetir wek encûmen bi rastî nikariye şolê xwe bi şiklekî duristî Birêve be û cenabê te zanê yanî şolê encûmen çi ye meseleke teşrî'î ye û meseleke riqabî ye. Teşrî jî ew e ku her em bibên telîmat û qewanînê ke zimnî selahiyatê me de wek wek encûmen ku karibin teşrî bikin li ser astê Mûsil heta niha jî ew teşrîatê wek dilê me nehatine kirin ya dî jî meseleke reqabî bi rastî jî reqaba Wek encûmen nikariye dewrê xwe bi duristî bi duristî reqabî bike li ser dewaîrê dewletê. Rast e hinde wek pêşê ji dema gotî hindek texîrat hatine kirin li ser li ser mistewayê mudîr dewaîra wan bes ne li mistewayê timûhê ê me ye bi rastî. Belê mamosta. Tenê wekû cenabê te amaje pê kirî hîn şiyan ew kutle û ew belkû ev e bo vî layê û ev e bo layekê dî hîn şiya bin belkû desteseriyê li ser tiştekî wesa bikin tenê ev e nebît. Şilayekê dijî ve boçûna min heker ne boçûna min belko boçûna gişt xelkî teqrîben eve nêzîkî 11 heyvaye ser ve çû. Ew encûmene ta çar sala tu zanî ku berdewam bîtin û piştî hingî çar salê dî sulta wê namîtin û hilbijartinê dî têne kirin. Heta vê gavê eve nêzîkî salekê çû û tu yê jê nerazî û tu êkiş endamên vî encûmenî. Baş e kî eger bûye ku heta vê gavê bi vê lawaziya ku tu amajê pê dikey ku bi rê ve çîdin. Ew Eger bû kê zivrî. Ji bilî wê çendê em bêjîn muwazena hikûmeta Bexda nehat û ev e em bêjîn karê di xizmetguzarî ne. Wek ku dî encûmen kî lê berpirsyar e heta vê gavê vê vê lawaziyê ve rê ve çîdin. Ew zanî yanî pêşê ji dema got yanî ew lawazî ne bi wê lawaziya mana lawaziyeke mezin em bêjin. Yanî şo li birêve neçûye gelek esbabê xwe hebûne. Yanî heke heta kem bêjin li ser muwazena salê diçûyî ke çend projeyt heyîn jî birêve neçûyne egerê mesela ya emnî bû. Yanî heta niha me nikarî ke bi şeklekî duristî em seyterê li ser wez'ê emnî bikin. Yanî ew wez'ê emnî tesîra xwe li ser her yanî her tiştekî dî heyî li heyata însan de li her li şolê bête kirin de. Tesîra xwe ya a sedî sedê di ser hebe. Hindek proje hene daxilî Mûsil de em bijin wek daxilî bajarê Mûsil de. Yani çend proje hene ku bêne teqdîm kirin muwazena wê hatiye texsîs kirin, mebalixî jî hatine texsîs kirin. Lê bes heta niha ku temam nebûne bi rê ve neçûye sebeba wê jî ew wez'ê emnî. Wez'ê emnî me nikariye seyterê min ser bikin. Yani ew êk ji wan esbab e. Yani em weke cenabê te gotî lawazî. Belê. Wez'ê emnî yek ji wan esbabê herî muhimtir e. Ya dî bi rastî jî cemaeteke sulta teşkîl kirin yanî hikûmeta mehelî teşkîl kirin heta bi hedekî ew tehemûliya mesûliyetê dikin. Ême dî wek muareze li daxilî meclisê de her dîm em wê hewlê didin ku her meşrûekî hebê em karibin heke em bibînin li mesleha xelkê me ye li mesleha miletê me ye 100% em dê Gel wê gel wî meşrû bin, gel wê projeyê bin, em ê karibin harîkar jî bin gel wan. Bes hindek meşarî dê hebin li dîtina me de. Bi giştî ne li salihê xelkê Mûsil e, sedê sed em dê hember wê bisekin. Belê. Mamosta gelek pisyar ji bersiva te dirist bin. Ya êkê te amaje pê çendî kir ku heta vê gavê hîn neşiyane bi rêka emnî van ciha biparêzin heta xizmetguzarî lê bêne cêbicêkirin. Emniyeta vêrê erê hêz nîne hîn neşiyane bi kar bînin yan ev hêza heyî hindek layena bi xwe bi tenê kar îne. Ku neşêm diristahî xizmeta xelkî bikin. Ew dizanî çi keke Bilbil bi rastî yanî me navî çi tişt bête vêşartin ji xelkê me. Em wek nûnerê xelk in. Baş e heger ez û hevalê me yê dijî li encûmenê parêzgehê de her tiştekê em vêşêrin ji xelkê xwe em nûnerîtiya wan çi dikin? Ev wî gavê kes ne nûner e. Yanî bi rastî li vê hal de em nabe nûner. Em dê bene nûnerê wan nûnerê rasteqîne yanî bi duristî Her tiştekî hebê ku em diyar bikin ji wan re. Bi rastî ev xwe li ber me heye jî wek Kutla Yeketî Niştimanî Kurdistan yanî salek li ser dewra me re jî çê em li hemî menatiqê ku em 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 tê de şol dikin em em diyar bikin ka şol me çi kire, encûmen çi kire, hikûmeta mehliye çi kirî û esbab çi ne ku em karibe bi şeklekî mubaşir em bi xelkê xwe re jî rûnin ka arayê wan çi ne, muqterehatê wan çi ne ku ew jî fêdeyê li me bikin û em îstîfadeka baş ji arayê wan bikin ku em karibin sala Pê em çi bikin? Mesele hêzêt emnî êke te îşaret pê de meselê hêzêt emnî bi rastiyeke tu bê ser mistewayê hemî muhafazaatê Iraqê bê di new'a hêzê emnî hene. Hêzêt emnî yek jî heye qiyadet emeliyat em ji qiyadet emeliyat neynewa ê dijî hêzêt mehelî hene. Hêzêt mehelî ew tabi'ê ê me ne wek meclis muhafaza û ya em bijin wek hikûmeta mehelî. Heta ev hedekê em em tehekumê bi wan dikin tehekumê bi wan çawa yanî ku irtibata em me li gel şurteyt mehelî hene. Bes dê dibê lê binêrî hêzên emniyê dê diheynin li ser sahê ke şolê dikin wek heres wetenî, şurteyt îttîhadî çend enwaê dît hêzêt emnî hene îstixbarate dê Heyn ew ed murtebitin bi qiyadet emeliyat ve. Qiyadet emeliyat çi sulteyê me li ser qiyadet emeliyat nîne. Heta bi hedekî rast e ew guherînê hatîne kirin il qanûna a mecalis il muhafazat il geyr il muntezeme bi îqlîm heta bi hedekî ew selahiyata li dete me ku em em karibin tensîqa me hebe li gel qiyadet emeliyat lê bes bedaxewa bi rastî jî heta niha hêzêt emnî yani xasan qiyadet emeliyat Heta bi hedekî ku teamula wan li gel hikûmeta mehelî ne baş bû. Nebaşiya wan jî bi rastî ez bar dikim hizrên siyasî hebûn yanî cawaz hebûn navbera hikûmeta mehelî de mutmethil bi Seyid el Muhafid û teyarê Nuceyfî wan û êdî jî irtîbatatên wan hebû. Weke tu bêyî ji nahiya duristî û qanûnî ve ku hêzên emnî mefrûd çû layekî siyasî nebê. Bes em bêjin waqe halê me ev e. Waqe halê me Iraqê em bêjin nebêjin Yanî ev waqe halê me ye. Hêzêt emnî jî her girêdayîne bi hindek hêzêt siyasî ve. Ew hêzêt siyasî li gel hêzêt siyasiyet ke tesîra xwe heye li Mûsil de hindek cawazî û hindek meşakil heta bi hedekê ke çê bên bêjin. Navbera wan de hebû. Ji ber vê teawuniya qiyadet emeliyat neynewa li gel wek hikûmeta mehelî wek meclis muhafeze heta bi hedekî nebû. Em wek Meclis Mihafeza û Serokatiya Meclis Mihafeza bi rastî jî mihawelatê cidî kirin ku teqrîb û cihat nezer ku karibe hikûmeta mehelî li gel qiyadet emeliyat li bayê ku dirûnê ke karibin xizmeteke zêdetir bête kirin lê new heke tu bê heke wek hikûmeta mehelî li gel qiyadet emeliyat tensîq nebê ne mumkin e şol bi şeklekî duristî bi rê ve çê. Belê. Belê bînên hêja xweştiviyekî her car em amajê pê çendê dikin ku piştî çend pisyarek têne kirin ronkirinek ser babetî dirust bîtin lewma dibêjim ku li vêrê hîn şên peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsiyarek ku têbîniyeka hewe hebîtin hîn arasteyê me bikin rastewxwe digel mamostayê şilovekirin pitir li ser bête dan. Mamosta me behsê gorîna rêvebera kir ya midîra kir. Gorîna van rêvebera Erê di jêr em bêjîn biryara meclisê xirekê vebûye yan jî ji nîşkekê ve fucaî dê bînî ev rû ke ev midîre çû êkê dî hat û di heman dem de dema ev midîre hatîne gorîn çi texîrek çêbû bi gorîna Ehmedî bû bêvanî bû rîna vîna wî bû navê yî tiştek çêbû? Tiştek çênebû bi rastî jî ev guherînê hatîne kirin bi rastî jî Em wek Meclis Muhafeza heta bi hedekî cemaetê desthilatê encûmenê de piştevaniya hikûmeta mehelî kire li van guherîna de û bes evan guherîna jî çû netîce naniye. Noqte gelek muhim heye ku her car em îşare pê didin. Çi wan Mudera el amîn ya ev rêveberê di giştiyê ke tên îdara yani meten riyaset sihet neynewa em bêjin ya her müdîrekê her müdîrêka giştî hebê wextê tê de danîn heger wekaleten bê. Gelek ferqeke Müdîr amî. Müdîr amî esîl bê. Belê. Lêno esîl hindek selahiyat û ew hene 100% ew selahiyatê wî ne xelas. Belê. Heger wekale bê heger em bêjin filan kes müdîr am sihhet neynema wekaleten hindek hindek mesail hene ku ew yê wekaleten nikarî bi rêve bibe. Ev li vê derê de new'a xelelek û new'a çi bêjin yanî new'a xelelek mesailê îdarî de tête kirin. Yani şol bi seda bi sed bi rêve naçe. Belê. Ev xelel tê de heye. Belê. Mamosta boçî bi wekalet? Boçî wextê tu kabrayekê şiyaw nebît êkê em bêjîn ku tu bizanî fi'len eve dê şolket baş e keset mîsil da nemaye ku dê evroke bo min êk bi wekalet bîtin bo mawê 11 heyva. Ew ev mesela muteliqe bi hikûmeta mehelî ve lê danîna müdîr ame ne em datînin. Belê. Bes hîn neşên nerazîbîna xwe li ser diyar kin ku filan neyê baş e çinku hîn nîne rê xelkekî ne. Ew zan ça seyda mewdû çawa ye. Mesela sibe dibêjin müdîriya sihet neynewa ala iftirad. Müdîriya sihet neynewa em dê filanî deynin wek müdîr am sihet neynewa. Lazim e îaz ji me re bê ew kitab ji me re bê pêşniyar. Pêşniyar ji me re ji hikûmeta mehellî bê ku ev çend şexs hene yanî çi navê şexsek yanî êk nav ji me re bê û du nav jî nabin. Lazim sê nav ji me re bêne rêkirin ji hikûmeta mehellî ku ev sê doktor hene ew sê şexs hene em pêşniyar dikin ku hûn musadeqê li ser êk ji wan bikin. Gelek car e yanî êk ji wan haletê hatiye kirin mesela istithmar du nav ji me re hatibûn. Yani du nav hatibûn. Li pêşê de cedwel emal de wextê hatiye danîn êk nav bi tenê hatibû diyarkirin ê dijî heta wextê new'a muaradek çêbû me gotî baş e ev tişt ney qanûnî ye ka herdu navî dî pişt wê herdu navî de hatine diyarkirin. Yani hinde xelel yani wiha tête kirin û yani riyaset sihet neyne û bijin wekaleten deynin. Wextê ke cenabê te bijî êk nîne heye. Gelek kefaet jî hene bi rastî heke tu bê nêv mujtemê muslîm yani kefaatê gelek gelek jî hene. El ser hemî mustewiyate û ser hemî îxtisasate jî. Her îxtisas ke tu bêjî kefaatê Mûsilî gelek gelek zehf jî hene. Û ez berim ew kefaata wan yani heta li ser mustewiyê alem û ser mustewiyê Iraqê ke dewrê xwe jî baş heye. Bes ev meselek jî teweccuhatên siyasî hene heta bi hedekê ku êkî li vê derê danê ya êkî li vê derê ew newekî me muhasesê jî heta bi hedekî dê tê de diyar ket ji ber vê sebebê heta niha gelek jê gelek mudîriyatê ke datînin him wekalet in. Belê mamosta danana mudîrî bi wekalet û çûna hêzêt emnî bo bin perê layenekî hizbiyê siyasî wekû te amaje pê kirî ku belkû hevgirtinek hebît û lêk nêzîkbûnek pê hebîtin, ev her du xalên gelek yên giring bi her rêveberekî bî çimkû şûlê xelkiyê pê û hêzêt emnî jî ew in yêt ku xelkî bi giştî diparêzin çi te bin perê layenekê siyasî. Erê kî zararmend e li vêrê? Erê ne ev ew xelkeya ewê ku dengê xwe daye van mirova çûyne wêrê? Ew 100% yanî ke zerara sedî yanî rasteqîneke bibîne xelkê me ye. Muwatin e. Hewelatî ye. Wextê ew yani bijin terbiye bê ya sihe bê ya çi rêveberiya de hebê. Heger mudîrê wê ne mudîrekî esîl bê nikaribe şora xwe 100% bi rêve bibe ya li bi jêr hindek fişarekî hebê ji hikûmeta mehelî ya ji encûmanî ya ji hikûmeta merkezî jî bê ê ne mumkun e ku karibê şolê xwe bi rê bibe. Li vê li vê derê de keke Bilbil em diyar tiştek diyar bikin bi rastî jî hikûmeta a merkezî jî heta bi hedek yani ne miteawin bû bi me re yani wek hikûmeta mehelî li Mûsil wek hikûmeta yani wek encûmen. Yani yek şo nemûnek em bêjin li ser rêveberiya perwerde yani terbiye. Mudîr amik hate danîn bil îcma yani biradirêt encûmen yê li sultê de û yê muaradê jî yani desthilat û opozîsyon her du ciya jî hemiye extiyara wan bû yani bil îcma ser wî biraderî hate kirin û kitaba wî bi duristî hate kirin û şanda wizara terbiye wizara terbiye muwafeqet ser nekir. Yani ev bi xwe ev bi xwe xelelek e yani ev bi xwe xelelek e. Yani للعلم قانون مجالس المحافظات الغير منتظمة في إقليم يعني أو دەسەڵات دەسەڵاتی مایە وەک ئەنجومەن وەک ئەنجومەن يعني تبي لبني ڕیبڕاستی ژی يعني ئسلوب ئیدارە ڕێوەبرنا وزاراتە و هەر تشتێک العراقی دا خەلەلێکی مەزن الهەمی الهەمی جیهادا هەیە. Yanî wextê îcmaek hate kirin li ser danîna mudîrekî terbiya yê esîl ku ew bibête mudîr terbiya, kitaba wan hate çêkirin û hate şandin. Yanî wextê çûye terbiya û ew muwafeqet ser nehate kirin. Em dê vegerîne ve vî babetî lê de em vê peywendî wergirîn. Elo. Merhaba. Ser çavêd min. Merhaba. Serçava kak Îdo, fermo meha ji te heye. He tamam. Silav û rêzê min ji mamosta Dawid re. Zor zor spas bo te. Ez Îdo Rembûsî me. Serçavêd min. Pirsyara min ji mamosta Dawid gelo hawwelatiyê Êzdiyan hawwelatiyê Êzdiyan aliyê Rebîa û li Şingalê têne kuştin. Partiya Yeketiya Kurdistanê Çi înkar da û çi kir? Me tiştekî ji partiyê nedî, me tiştekî ji çi partiya nedî? Em dixwazin ji partiyek, Partiya Yeketiya Kurdistanê jî tiştekî bibihîzin, îstînkarê û çi hazirî kirine ku ji niha û paş ji rojê paşî de li paşerojê me em neyên kuştin. Belê. Zor Yan jî çima em nikaribin sehwe çêkin em xwe biparêzin? Belê. Mamosta Dawid ser vî babetî çi dibêje? Belê zor cane ev e jî her ji pisyarên me ye. Lê tu berayika me çûyî me peywendiyeka dî heye? Belê em dê mamosta me nevêtin em hiş babetê ji dîr kevîn bes ekîd birader dê mîn te digel me de çinku ev hiş pisyarê dîmahîkê ve dihêtin. Bes keke bil bi dengê wî Belê min baş hay jê hebû dengê Seydayê hind hay jê nebû. Bêjîtin ev hawlatiyên Êzdî evên berî çend roja hatîne kuştin û heta vê gavê ew dibêjît. Me çi layenêt hizbî nedîtin ku îstînkara vî vî karê têroristî bikin ku bişên diristahî berevaniyê li xelkekî bikin. Bêjîtin eger çi ne ku heta vê gavê tiştekî wisa nebûyî. Heta kengî ew dibêjîtin em dê xelk wisa me kujît heta kengî boçî berevanî li me nahête kirin. Tu dibînî berevanî nahête kirin yan tu dibînî mamosta pisyar e derêxistina em bêjîn nerazîbûnekê ez nerazî me ku ev mirove hatine kuştin têra heye? Baş e spasiya wî biraderî dikim navî çi bû? Navî kak Îdo bû. Kak Îdo ez spasiya dikim ser vê vê pirsyarî a heke kak Îdo mutabaa îlamê bike. Duhî em wek endamê Encûmenê Parêzgeha Neynewayê di menteqa Şingal Bi îstînkar beyanka îstînkar me hebû duhî li ser televîzyonê de bû û heke li ser saîdê înternêt binêre û heke li ser yanî ew baş mitabaa qenewatê mehelî bike xasen ê Mûsil wek Mûsil el Mûsilîye sem el Mûsil û min Neynewa el Xed ez bêjim wek Yeketî Neştimanî Kurdistan yanî beyanê îstînkarê danîn û endamê qiyadî jî ê Yeketî Neştimanî Kurdistan Beyanê testînkarê danîn. Ez nizam layên dê siyasî danîbê dananîbê heta bi hedekê ew ev mesele aîdî wan e. Bes em wek endamê di encûmenê parêzgeha Neynewa bi rastî îstînkar hate kirin û beyanekî îstînkarî jî bi duhî me daniye. Belê. Mamoste em bêyne ser babetê xwe ew dihêyne ve ser lê min divêtin ev sindek çinku wextî bi xwe bi delî ve bîn. Di nav beyna hikûmeta merkezî de û di hikûmeta herêmê de em bêjîn ser danana proja. Dê belkû tu çêtir min zanî ev proje dê bêjîtin hikûmeta herêma Kurdistanê diket yêdî dê hikûmeta merkezî ket. Erê di vê navbeynê de xeleleka mezintir çênebûye ku meselen Mîsil û deverên veqetiyayî nezanît ka bi diristahî ser kîrê ve ye, kî dê bo tiştekê ket. Erê xeleleka mezintir çênebû. Ew dizanî çawa xelele hera meztir bi rastî bi çavê kurê Zimbabwê li me dinêrin wek xelkê Şingal. Yanî hikûmeta Kurdistanê bê bi rastî gazina me bi behra bi tir ji hikûmeta Kurdistanê ye. Yanî hikûmeta merkezî rast e em muwatinê Iraqî ne bes ku berî em xwe deynin muwatinê Iraqî diyar e muwatinê Kurdistanî ne. Yanî gazinda me bi tir bi tir dê ji herêma Kurdistanê bê. Bi rastî Kurdistan Bi çavê kurê Zimbabwê li me dinêrê, yanî ne bi çavê birayê jî li me dinêrê. Heger bi çavê birayê tê li me hatbayê nêrîn, yanî ev hirmana ke tête kirin li ser Şingal û ser hemî menatiqê menatiq mustaqtaa û xasen heke em bêjin bi şeklekî bi taybet devera Şingal ke tu bê lê binêrî ev bû çend sal, ev bû deh sal zêdetir yanî ew proje nehatine kirin ku xelkê Şingal bikaribe îtîmadê li ser bike. Yek ji wan egerê êd reîsî bû ku ev zêdetir ji 5000 aîlî êd me wek xelkê Şingal hate, zêdetir ji hinek ewaîl ji wan zêdetir ji 130 kîlometrî, 150 kîlometrî ji menteqa Sîba Şêxidirê hatine li van bustan û. Ebustanê Ereba şol dikin, li menteqa Rebîa şol dikin û bi ser de wî têne kuştin û bi ser kuştina wan de hema hatine awarekirin careke de hatine terhîlkirin ew keda wan û te'ba wan li wî erdî de ma û vegeriyan. Bi mana yani ev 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 malmîratiya me keftîne nêbera Kurdistanê de û nêbera te hikûmeta merkezî de yani omîda me ew bû ku Kurdistan bi çavkî mêstir li me binêrê, li xelkê me binêrê, li menteqê me binêrin. Baş e. Yani heke tu bêyî Kurdistanê bi seda ya bi hezara projeyê sînaî û tîcarî û û zîraî wî li Kurdistanê de tête kirin hemî mustethmir şerîkatê Tirkî ne ya mustethmirî Kurd in yani. Ya hikûmeta Kurdistanê destê wan heye li dayîna van proje de. Baş e Şingal ne ya musteheq bû ku bên projeyê sînaî deynin ya projeyê îqtisadî deynin ya projeyê Îcraî bêne danîn. Êk ji wan yanî gazindeyê herê mestin ku bête kirin Me'mela Çementoya Şingal bi ser hikûmeta Iraqê ve ye û tabiî ew Wizareti Me'adinan bû hate firotin. Ya dizanî hikûmeta Iraqê jî tab hedekî berû xes xese çû yanî hindek hindek meşarî hebûn hatine firotin ku el qita'a el xas bikirê. Ew qita'ê xas şerîkika Kurd şerîkika yanî mustethmirnî Kurd ew şerîke kiriye ew me'melê Çimento ew îstîthmar kir efwen. Hate îstîthmar kirin heger ew ê îdara şerîka kurdî heke bi duristî viyabayê wê karîbayê zêdetir ji 2000 heta bi 3000 amil amilî xelkê Şingal heke êzdî be heke bisilman be bi rastî yanî piraniya xelkê Şingal hûn hemî zanin êzdî ne û heqê û heqaniya xelkê êzdiyê Şingal li van şola de hebû. Baş e heger ew îdare yanî bi salê yanî em bêjin bi heyvane heke tu bê hisêb bikî çi dibê ez nizanim reqmeka te bi dolar bêjim lê çi me'lûmatê min sedî sed li ser wê li wê me'melê nînin bes ez muteekid im ne kêmî milyonê dolara ye heyvane wê. Baş e heger wê jî karîbe çîx giş xwe deyînê rast e meşrûekî rubhî ye rast e meşrûekî îqtisadî ye rast e meşrûekî Îstîthmar e, xudanê wê û muqawil heqê wî heye ku yanî çend rubhekî bilind bigerê ev xudan heq e. Bes el-mefrûd, el-mefrûd wextê ke ew bêjin yanî şingal şingalika kurdî ye, el-mefrûd bi vê bi vê îbareyê bi şiklekî duristî bête tercemekirin. Em dihîne ve ser wî babetî ku bi duristayî bête tercemekirin lê em di va her du peywendiyê wergirîn du biraderşmêj hene kak Ekrem. Belê. Êvar baş. Êvar baş hacî. Ser çavên min fermo kak Ekrem. Belê, pêşiyê de ez serxweşiyê li hemû xelkê Şingalê dikim. Wê rûdanê hatine encamdan ji layê tîrorê ve Rebîa ku şeş gencên me nêzîkî du roja de hatine şehîdkirin di wê erkê de. Dîsan ez şerefna mêvanê te dikim Şêx Dawud. Li min du pirsyar hene. Wekû me dîtî, me zanî ku xwenîşandanek ew yê hatiye kirin li Xanosorê. Boçî me kesekî ji hikûmetê ya Herêma Kurdistanê yan jî ya Iraqê jî me di pêşiyan de nedîtin. Ew ê pêşiya wê xwenîşandanê de erê bes xelkê Şingalê tenê bûn. Dîsan me nedîtin ew kandîdên ku bi şev û roj di Şingal de geriyan bo dengan. Min gelek jî ji wan kandîda dîtîn ku bi ritlên bi seyara û sîlahên giran di gel wan de digeriyan di nav Şingalê de. Roja roja hewa hilbijartinan got ez zenga bi xwe xirkene serek. Erê ew kandîdne kanê ne? Erê ew berpirsên devera Şingalê kanê ne? Erê erê berpirsên hikûmeta Kurdistanê kanê ne? Erê hikûmeta mehellî ye hikûmeta Iraqê kanê ne? Erê bo çi heta niho ev Şingalî ne yan jî bêjin Êzidî bo çi heta niho ser namê têne kuştine? Erê eye namê xwe bikin ça yanî nama xwe bikeyne çî? Êzidiyatî bikeyne çî? Belê. Yanî dîsan jî her wek ku hatiye diyarkirin ku ew xwenîşandan hatiye kirin me zêde pisyarê ji Seyda Şêx Dawud bikim. Erê me wek me bihîstî ku hindek ji endamên parêzgeha Mûsil nerazîbûna xwe hem ew xwenîşandanê dane diyarkirin. Egerê çi bû? Erê eger çi bû ew xwenîşandanê ne yasayî bû, erê kuştina welatiyan ya yasayî bû. Dîsa me daxwazê tên ku Qarîn em bi piştevaniya van xelkê xwe Şingalê bikin ji ber ku Şingal jî hetan û xelkeke tiştê Darfûr ne ku bi nav tiştê Şingal ya mehrûm ji hemû tişta jî. Min wekû wekû rojnamevanek min li saytê înternetê hîna bi xwarê wekî meqalekê min çêkiribû erê bila yadî behişt bo we bidin cehennemê bo me pêlim. Em razî ne, em me behişt nebêtin, me cehennem bila cehennem bo me bikin. Erê me pêlim ta êzîd eyşin bi xwe wekî hemû miletê dî bila bi sax bin yanî çî bo çiya ta sebê kompîdemî. Sala 2014 ye sednamê welatiyek sednamê bête kuştin. Ev pirsyar min diteyn û diten sopasê we diteyn û sopasê mêvanê we jî diteyn. Zor zor sopas bû te kak Hadî digel me. Alo. Alo merhaba. Ser serê min. Başı bira. Ser çavê min. Xêrhatna mêvanê te bîm. Zor supas. Başı bira ev cemaatê me menteqa Rabia hatin kuştin. Belê. Em çine Rabia dema kujin. Belê. Em çine Musulê dema kujin. Ma me çi kiriya yani heqê me nîne partî tiştekî bo me nake. Me nake. Hikûmeta em em merkezî tiştekî bo me nake. Heta yek ratibî mûçe werit girê panzdeh wernagirin. Belê. Yanî em mecbûr in bo xwe îşî kin. Belê her ev e bû kak Hadî. Zanî bira bo te bêjim. Belê. Yanî vî bû çarek bê kirin hev zor zor mişkile li menteqa me henin. Belê. Her kesî nasnama wî nêrin êzîdiye dê serê wî jê vekin birin serê wî birin. Belê. Kengî ev e çêbû ku bi sehkenê nasnama wî ev e êzdiye di serî Ava berî ez bû gel li reviya şeş kuştin. Ew em zanîn, ew em zanîn, em ew em zanîn. Bes berî nûke, berî nûke, berî nûke çimku tu. Dibêjin bes dengê xwe bidine me Ew ê filan tiştî bo wekan wextê bi ser ket çi bo me nake. Belê dirist e ev ê ez gel te me kak Hadî. Bo te bêjim bira. Belê. Bo te bêjim wala hêste dibê çare ême vegrî tu şer bikî çare ême re biçî. Û ekîd me hemî a dîtî Şingal em zanî ka hal çi ye. Hîç bo Şingal çi negirdîne yanî yek kesî bo Şingal negiriye. Belê belê gile ya hemî her ew e kak Hadî merem wa te gihişt kak Hadî zor zor spas. Bira kesî bo Şingal negiriye kesî bo negiriye. Belê. Kak Hadî pa eger kesî bo Şingalê nekiriye boçî ev xelke careka dî pisyar e yanî boçî wesa çûv ser sindoqa dengê xwe da boçî ev xelke nerazîbîna xwe diyar naketin wekî biraderê berî te biraderê berî te peywendî bi me kirî yanî xelk Çû muzaharekê û kes tê de nedît. Yanî boçî ev xelke berdewam nabît erê dest ser dagirtiye çi ye? Me çend hemî ga dengê xwe da partî û yeketî û ne ne partî û ne yeketî kesî bo wan e girî bo xelkê Şingalê. Belê belê dirist e kak Hadî. Zor zor supas bo te. Em kak Ekremî vê dest pê bikin mamosta. Kak Ekrem bêjîtin berî çend roja xwepêşandanek ya şime behsî cihekê kirina vê xane sor bû. Bêjîtin hate encamdan lê çi berpirsên hikûmî hizbî tê de diyar nebûn û her wesa bêjîtin ew kesê ku bi xwe li denga digeriyan berî çendekê bû ne wextekê dirêj bû bêjîtin kes li wêrê diyar nebû kesekê xwe li va kesa nekire xwedan û di heman dem de Encûmenê Parêzgeha Neynawa gotî ev xwepêşandane ne xwepêşandaneka yasayî ye yanî em bêjîn beyannameka hevdiş derê xist ser xwe vê pêşandanê û va xwepêşandera jî. Encûmenê Parêzgeha Neynawa? Belê. Ev tişt nîne. Ya baka pirsiyara kak Ekrem biden wextê pirsyar dike dibêje çi yanî nûnerêt hikûmeta Şingal nebûne ya çi nûnerêt Ehzaba nebûne. Bi rastî kak Ekrem karê rastxwe bi wê pirsyarê ji wan bike lê no ev xwe ez ne nûnerê hikûmeta Şingal im û ez ne nûnerê ehzabê Şingal Weko em bêjîn di nava encûmenê Bes li vê derê de kak Bulbul êk êk tişte bi rastî yanî ez yanî ez îtîdarê ji xelkê xwe Şingalê dikim û ez îtîdareke gelek mezin jî Ez ez pêşkêşî wan dikim wextê ke ez hadir nebûme li wê derê. Çend ku ez bi xwe ez ney ez ney mewcûd bûm li minteqa Şingal de wê rojê rast roja înê bû berî çend berî du roja bû. Belê berî du roja bû. Berî du roja bû ez li ez li minteqa Baedrî bûm. Tewqît bi duristî negiha me. Me'elesef tewqît bi duristî negiha me. Min çend mihawele kir ku ez bigim wê derê jî. Bes ez negiham wê derê û ez î'tîdareke diqedimînim ji wî xelkê ke mudahare kirî ku ez ne di nêv wan de bûm û min diya gelek gelek ez ê hadir bamê. Belê, mamosta di heman dem de dibêjîtin kes hazir nebû. Erê te pê zanîn ser hene ku em behsê ev layenê muareze bikîn. Meselen di nava encûmenê parêzgeha Neynewa de ku nêzîkî belku Tu çêtir min zanî 15 endaman e. Erê kesekê dî amade bû? Ne ne ew bi xwe zença yê muarezeyê. Muarada li Encûmanê Parêzgeha Neynewa de. Em wek ême wek Yeketî Niştimanî Kurdistan yanî beşekî esasî ne li opozisyonê li wê derê de. Muarada adî bo agadarî kak Bulbul ya ku hûn baş zaniban ew muaradî dî li ser qewaîmê erebî ne û ew qewaîm li menteqa Şingal mewcûd nînin. Belê. Belê. Mamosta di heman dem de dibêjîtin boçî xelk sera nasnamê tête kuştin. Ev e kak Ekrem ew e dibêjîtin erê evê hatîne kuştin berî çend roja sera nasnamê bûn. Akî de sera nasnamê bûn û Çimkû yê berî nûke jî wek gotê tu dê nasnameyeka xwe nîşê dey dê serê te hête birîn. Em nabêjîn dê serê te hête birîn çimkû tenê şeş kesê hatîne kuştin. Heker em ser birînê bîtin belkû da gelek kesê dî lê ya diyar şeş kes in heta vê gavê. Erê sera nasnamê ne? Ew zin çawa ye kak Bulbul heke tu bêyî bi rastî jî ev new'a theqafek hatiye belavekirin li ser astî Iraqê hemî. Yani heta bi wextekî hat المناطق المناطق وسط Iraqê naverok Iraqê dike tu bê lê binêrî li wê derê de gelek hebûn digo li ser nasnamê tê de kuştin heger navê wî Hesen Hisên bê çi dibê المناطق Sinî bê de kuştin heger navê wî Ebû Bekir Uthman bê المناطق Şiî de bê de kuştin rast e yanî te bi hedekî ku tesîr Ya li ser êzida tê de kirin du tesîrî gelekî mezin tê de kirin. Êk ji wan întîmaa wî ya dînî, a olî, întîmaa dijî hevaltiya wî wek Tehaluf Kurdistanî re. Bi rastî jî her car yanî hûn baş zanin û bînerê me jî hemî zanin yanî heger neş dengderê êzidî bayê li menteqa Şingalê de Yanî gelek projeyê siyasî ne mumkin bû bi rê ve çin. Êk ji wan ê di herê mêstirê ku li tarîxê de hatiye vekirandin û ê ê te vekirandin jî bitir li 2005 heger neş Şingalê bayê û ji wan menatiqa bayê distûr bi xwe nedihate pesendekirin. Belê. Mamosta em dê çîne va peywendiya birader ji mêj ser hêlêne lê borî nirtixwazîn kak Seîd. Êvar baş. Baştir ser çavê min. Xêr hatina mêvana te dikim bi rastî babetekê hejî ye ku bête gengeşekirin. Zor spas kak Seîd. Lê belê bi dîtina min gengeşekirina mîdyayê û çend her corekê mîdya keseka kesanekê siyasî êzidî bê di mîdyayekê baxivî tenê kafî nîne. Belê weye. Bê kêm gav bêne avêtin helekê bi tenê kuştina êzidiyan şeş Cotyar tenê nebû. Belê kuştina van cotyara bû egerekî mezin ku hezar ta 2000 xêzanê Êzidî ew ê ku rebîa karê kiştûkalî dikirin ew karê xwe ji dest dan. Wextê karê xwe ji dest bidin nêzîk îhtîmala evê çend heyvêk bihêt ezma malî ye çêbê li Şingal yan hezar 2000 mal tesewira te ku her xêzanekê ji wan Tenê salekê de pênc şeş ta deh milyon dahatiyê jiyana wan ji wê der bû. Ma ku xelkê Êzidî helek bo meselê divêt. Ne bi tenê mîdya û axaftin e. Ka parlemantarê Êzidiya, ka endamên parêzgeha Mûsil. Heke rast e Şingal îdariyen tabiê parêzgeha Mûsil e û mîzaniya Şingal tê bo parêzgeha Mûsil, boçî xêzanên Êzidiya nayêne qerebûkirin ew ê ku ji hezar malî bikin. Ez wê barê de me heger parêzgeha Mûsil Ew ne ta Şingal ne tabê wan bê peydarî bêşik Kurdistan dê wan qerebû ket. Bes ka heger tabê Mûsil e bila bêjin tabê me ye bila bêne qerebû kirin. Heger tabê wan nîne bila elenî televîzyon û muhafiza û muhafiza Duhokê yanî ya Mûsilê bêjin tabê me nîne em ne misteidîn. Bes tu nabînî kak Seîd kak Seîd. Pisyarek bo mêvanê te. Tu nabînî di navbeyna va herduka de kak Seîd ku em bêjîn ya me ye ew bêjin ya me ye yanî hatiye îhmalkirin bila em di rastgoyî bîn yanî gelek proje ser raborîne û bo hatîne wekî gotî nehatîne cîbicîkirin yanî ev e ji xemsariya bila em bêjîn ji herdu layana bûye. Tamam, bes min pisyarek bo mêvanê te heye ku kesanekî siyasî ye. Bi boçûna te ku heta niho encamên hilbijartinê ku li hatine Şingal her çenda bi şêweyekî temamî nehatine diyarkirin, lê belê ji ber ku ehzabê siyasî yê Kurdistanî wan partî û Yekîtî û Goran hata Smayîdiyê wan bi tiriya denge aniye bûye ciyê nerazîbûna ewan grûpê çekdarê dan wan nenas Kes nizanê DAIŞ in yan jî eslan hinde grûpê dîn e ku ehzabê siyasiyê di xêr manteqa ku min avê ez bêjim pişta van grûpa înan yan heta niho ew grûp ne di naskirî ne. Ez bi wê barê de me ku mişkîla tenê mişkîla nasnamê nîne. Rast e nasnameya çimkî êzdî ne. Bes hatine kuştin encamê encamê van hilbijartina tesîreke mezin li minteqa Şingal kir. Liyan tabihê Kurdistanê ye bi denga bes îdariyan nav ereba de ye û hemû dorûberê di wan erebe îhtîmal hindek ehzabê dî. Ez bi çi bînî ehzabê siyasî pişta vî van grûpayî ne yan jî DAIŞ grûp pişta van in. Ez bînim mesele bi tir siyasî ye. Belê. Zor zor supas bo te. Mesele pitir siyasî ye bo kuştina van mirova. Kak Omer digel me. Kak Kak Hesên bibûre. Alo. Serçavê min. Alo. Belê belê Kak Hesên me hay ji te heye. Îvar baş. Baştir ser serê min. Ê bira yanî ev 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 vêveke li devera Şengalê hatîne kuştin. Belê. Yanî Xwedê qebûl dikire yanî çar mirov li li seyareyekê de bin ê sayeq daynin û her çarê dîtirê ser jî bikin. Belê. Me negotiye Xwedê qebîl ket. Em jî dilgiran îm Xwedê wekû we hemiya belkû pitir jî. Ew ew îslam bû. Belê. Û hatin ji vê derê devera Şengalê birine li wê derê bikujin û talîbê de digotin ku wela yanî ev dînekê qebûl nabe. Belê. Kak Hesên pisyar çi ye? Te divê tu çi bêjî? Çi pisyar ji mêvanî bikeyî? Çi te divê dibêjî? Êveye pirsyara ma gotine ku ew sayeq girtîne li wiyalî. Belê. Sayeq li kîrê girtîne? Vede na sayeq girtîne em çi yanî na çi dibîne sayeq û sayeq çi dibîje? Ez em deng nayê te min. Ez baş deng nakim. Kak Hesên. Kerem ke. Te behsê çi ye? Kîj sayeq in? Yanî kîj sayeq girtîne? Ew sayeqî ereb bû. Ew sayeqê yanî merema te pê ew sayeqê ev mirove înayî ewî dest tê de hebû he? Ay wele destî de pake destî de nebe çawa li siyareke sekinî. Belê zor spas bo te. Kak Xêrî. Dem baş. Xêratina mêvanê we dikim Şêx Dawid. Zor spas. Rastî sebaret van karesatê têne serê Êzdiya ez êxmestoyê Hemî wan kes ewê di Êzdiya destnîşan kirîn ku Şêx Dawid, berê Şêx Dawid êk ji wan kesa ye ku nêzîkî 20,000 kesî dengê xwe yê dayê. Her wisa ne bi tenê Şêx Dawid belkî hemî dî evê çoyne parlemanî stoyê wan hema dikin û ser hema jê re em stoyê mî Êzdiya dikeyn. Rastî em me divê ji Şêx Dawid û her wisa ji nûnerê diyê di Êzdiya, ji mîrê Êzdiya ku rêgeçareyekê li gel hikûmeta Kurdistanê, li gel serkirdatiya siyasî ya Kurdistanê û taybet gel Êketî û Partî vê sinûrekî bo hawlatiyê Şingal taybet danên rastî ku devereke ne bi tenê veqetiyaye wek îdarî û siyasî belkî devereke ji aliyê coxrafî ve jî sinûrê wê vebirandiye bi rastî jî vê hat nûçenan vê te temînkirin û vê mîrê Êzdiya gel nûnerên Êzdiya sinûrekî danên rastî gel Êketî û Partî ku ev ne careke dî dubare min ciyê daxê ye ev e ne carekê û ne dawiyê jî bes ba heta noka çi helwêstê ne mîrê Êzdiya wek kesê êkê berpirs li nav Êzdiya û wek Êketî û Partî ku piraniya xelkê Êzdî li gel van her du layana ye û her wesa jî nûnerên me ku êk jê berêz Şêx Dawidê rûniştî bi rastî Min vê cê pirsim wan çi kiriye û vêt ew helwêstekî cidî vê carê bistînin. Tenê pirsyara min ev e bo bo Şêxê û her wisa re Kinalê Badînan re satra ez bo Mîrê Êzdiya jî pirê dikim û bo Yeketî û Partî. Zor zor spas bo te ka xêro. Me çi peywendî nemayne? Belê em dê bersivê deyn. Kak Seîd dibêjîtin tenê axiftin bes nîne. Erê ev rîdane dê bîte egerek ku hemî layan bêne ser xetê û êdî we bikin ku ev tişte rû nede te ve? Bi rastî li roja hadîse bi xwe çêbûyî. Yanî li ser laperê xwe hed mîstînkarek ji dananî lêno mil dît mesaîlê îlamî bi xwe hema bes axiftin bête kirin û fiil neyête kirin tiştekî gelekî ne li cihê xwe de ye. Belê. Ez bi gel kak Seîd li vê li vî mewdûê de sedî sed المفروض bê em wek nûnerê xelkê Şingal Ew xelkê Şingalê ke dengê xwe dayîn ma û bi taybetî yanî ew hevalê Êzidiyê ke geştîne van postê heke wek temsîla niyabî bê û heger temsîlê li dijî bin wek postê îdarî bin mewqifik me hebê. Ew mewqif jî çi be ku em bigihîne ku dê ku em karibin rîsaleke mubaşir ji hikûmeta Herêma Kurdistanê re bişînin ku ev wez'e bête îlackirin. Leno mewzû ne mewzûê şehîdkirina şeş însane ye. Rast e karîse ye yanî karîseke herek mêztir e wextê însanek bête şehîdkirin. Ji hal tu lê binêrî şeş şeş însan bêne şehîdkirin. Bê mane şeş aîle hatine wêrankirin, şeş pîrek hatine jinebîkirin, zarok hatine êxtîmkirin û me de tesîra wê ya nefsî li ser mujtema hemî hatiye kirin. Erê em yanî rast e ew şeş însanê hatine şehîdkirin karîse gelek mezin bû bes Aj aj vê mêstiriyê li pê hey heker mewqif me nebê. Bi rastî ji vî menberî yanî ez daxwazê çend hevala hemî dikem. Yeketî û partî û çend hesabê dî êd siyasî ê xelkê Şingal heger êzdî bê bisulman bê bê ferq ku em kariben bibene êk dest li vê halê mesaîlêt hizbî em em bi sefhekê deynin bes e heta kengê xelkê me bête kuştin yanî Şingal bête birêndarkirin û Şingal bête kuştin her car ez dibêjim ez êketî me yê dibêje ez partî me yê dibêje ez ez yê herekê me yê dî bêje ez ez xêr tewecuha siyasî me. Ev tewecuhatê siyasî îxtîlafat bere navbera me de hebin bes mewqif mewqif î metlûb e ji me. Ez êk ji wan yanî ez daxwazê çend hevala hemî dikem êke hatîne meclis muhafaza de û heger hinek jê biçine berlemanê Iraqê jî em destê me êk dest bê û ku van mesaîlêt hizbî jî misafhekê deynin û em bibene êk nav û êk deng beremberî hikûmeta Herêma Kurdistanê ku daxwazîka fi'lî em ji xelkê xwe re bikin. Vê halê heke hikûmeta Herêma Kurdistanê jî evan metalîbê me bi cî neynê li dîtina min de ew e ku mewqifikî me yî şuca, mewqifikî mêrane yî merdane yî wek camêre bête diyarkirin. Milmilaneya siyasî li van deverên em bêjîn veqetiyo yî wekû Şingar û hemî cihên dî. Her layanekî siyasî wekû te amaje pê kirî ez filan im û ez filan im. Boçûna te tu nabînî ku layanê dijmin bi xwe bi delî vedibînît dema em wisa bi vê milmilanê vedimijîl ew bi xwe bi delî vedibînîtin karekî wisa biketin. Ew zê çaker dibê ser mesaîlê siyasî û fikrî na ne mumkin e ku yanî dijmin vê delîvetê bibîne. Bes eger el mesaîlî emnî de em lê binêrin belê derfeteke gelek gelek mezin e ji dijmin re jî ku karibê vê fursê îstîxlal bike ku êrîşke bavêjite ser miletê me, xelkê me li wê derê ku karibê manewiyatê wan zêdetir bişkêne. Belê. Kak Seîd her dibêjîtin te amaje pê da ku ev ev kesê hatine kuştin ji ber egerê nasnamê bûye çinku êzdî bûyne. Lê Kak Seîd bêjîtin ev e ne meseleka nasnamê ye belku ev e meseleka siyasî ye. Tu çi dibêjî? Mesela siyasî tê heye. Mesela siyasî bi çi reng tê heye? Her em êzidî, xelkê Şingal zihîye ne. Belê. Em zihîya siyasa kurdî ne. Bi rastî li ser vî menberî jî em ê bêjin. Yanî tu dibêjî bes êzidî bûyne zihîye? Ne ne, dizanî çawa yanî mewzû êzidî nehatine kuştin. Êzidî hatine kuştin. Çi dibe heke hindek însanî kurdî bisulman jî li wê derê vanê hatibê kuştin. Ne malûm e. Besa diyar bû êzidî yanî waqihal çawa bû? Waqihal êzidî hatine kuştin. Waqihal çawa ye jî êzidî bi tenê çûne Rebîa. Yanî yanî yê çoyîne Rebîa ez karim bêjim heta 100% xelkê êzidî çoye yanî Rebîa. Ewan bistan wa bistanê di Rebîa. Nêzîka 5000 aîle çoye. Zanîkekê bilbil mesela pêşê de me got karîse bû şehîdkirina wan her şeş însan e. Bes were tu li ebadê dibê dê nefsî binêre, ebadê iqtisadî binêre. Yanî sebeb çi ye xelkê me ço wê derê? Ev ê pirsiyareke min ji xwe bikin û min ji sultata bikin. Sebeb çi ye? Baş e berî sê sale çi re neçûn? Ev mewzû gelek muhim e. Lazim e însanî li vê nuqteyê de bisekine. Baş e xelkê me yê Şingal ev berî ev berî sê sal ya çar sal yanî teqrîben rebîa gelek gelek kêm bû. Ne neçûn yanî heger aîlek di do sê deh çobanê ew jî di ser ne li ser li umqê daxilî meşrû de bûn ku ev bête yanî weka meydaneke vekirî ji îrhabîya re û her însanekî çekdar bê ya her însanekî gayetinî di wî xebîs û pîs hebe ku êzidiya bikujê. Hinek ewaîl hebûn rast e li ser sîba û ebustanî thabit hebûn a. Bes sebeba wê çi ye? Heger tu bêyî ev berî çend saleke hebû yanî em bijin xêzaneke êzidî heft kes tê de ne. Her heft kes heke tu bêyî mefhûmekî iqtisadî tu lê binêrî yanî û mistewa li meîşe Tu lê binêrî ew her heft însan îhtîmale bi 600,000 dînarî yanî heyva wan borî bayê û muezzez mukerrem ku mihtacîka wan çênebû bayê. Meselen. Yanî xortekî li wê aîleyê de hebû, li wê xêzanê de hebû. Wê hatibaya Kurdistanê şol kiribayê, şolê amil wî wextî de yanî rojana wan nekî methelen 30 hezarî bû, 25 hezar bû, ji 25 hezar re hesab ke heta 50 hezar dînarî. Eva berî sê sal çar sal teqrîben sê sal wiha em hesêb bikin. Ew xêzan li mal yanî ew aîle li mal bû yanî e neço rebîa û neço ber vê sermayê û germê û were şol bike wek cotyar Tenê yekî şol dikir. Tenya yekî tenê tade Kurdistanê şol dikir. Bes pişt vê yanî ev awarên me ji Sûriye hatîn, ev hikûmeta Herêma Kurdistanê îstiqbala Ereba gelek kir. Yanî niha ke diçe li Hewlêrê ya Silêmaniyê ya li Duhokê tu bê lê binê li wan kolana binê re yanî ev hezarata însanê Ereb hate. Yanî em ne dijî wê kene ku yanî hikûmeta Kurdî ku diyar bike ji dinya hemî re ku em karin xelk îstiqbala xelkekî bikin bes ne ser hesabê me bê. Ne ser hisabê el yed el amîle. Baş e yanî li kî li kî mefhûmî tê te qebûlkirin ez ê birçî bim û daka min çi xwarinê bide te ji te re bîne ji te re teqdîm bike. Bas ez ê birçî me dayike were te xwarinê bide min min têr bike û pişt wê cînarê xwe jî têr bike mişkile li ba min nîne. Li vê belê. Mamosta helwîst heker her yê hosa bî. Çimkû te gotî heker em hosa bîn hindek tiştên çêbin. Heker em her hosa bîn ez ê nerazî me tu jî neye razî. Ew ê henê jî ne bi dilê wî ye ku ev tişte çêbû. Tiştekî fi'lî heker nehête kirin. Wekî Kak Xêrî gotî heker sinûr bo Şingalê nehêne danan, heker diristayî wekû coxrafî nehête destnîşankirin. Erê tu bêjî tiştê ji vê mastir dê hebin? Seda sed dê bitir hebe û dê meztir hebe û dê karîsê Karîte dêne kirin bi teweqaa me ê gelek gelek nexweş bê xasin bi ser miletê me de û xasin ser Şingalê de. Baş e hikûmeta Herêma Kurdistanê û siyasetmedar û diplomasiyeta Herêma Kurdistanê eva ji 2003 were heta niha ve bû çend sal e bû 11 sal. Heta niha me nikarî baş e madda 140 li pêş 2005 berî ku destûra Iraqê bête pesendekirin û madda 140 pê deynin القانون إدارة الدولة للمرحلة الانتقالية a Iraqê المادة 58 de her dîsa ev behse hebû ku sinûrê Herêma Kurdistanê bide danî. Baş e heta niha diplomasîteta Kurdî û ev hêza siyasiyê Kurdî li hikûmeta Iraqê de heta niha nikarîne ku çi hedekî ji vî ji vî mewdûê re deyîne bi şiklekî qanûnî duristî. Baş e heta kengê xelkê me wê te kuştin û her min li hêviya madda 140 bin. Baş e, yanî hikûmeta Herêma Kurdistanê nikariye bê temîn bike ew ê menteqê. Yanî hindek hindek ehzab û ew hene heke bengehekî hizbî hebe heker baregayekî hizbî hebe em ê karibin hezar pêşmergî tê de deyin bes em nikarin himayeta xelkê xwe himayeta emniyeta xelkê xwe bikin bi du pêşmerga. A dî jî Belê bibûre lê pisyara kak Xêrî jî çinku da nemîn te li hîviya me dibêjîtin ev çinku demê me jî berev dîmayê ve çû bîştin ev kiryara hatiye kirin dikevî testoyê nînerên Êzdiyan û taybet mîrê Êzdiyan. Heker kurtî û min bersivî ser. Yani ev ev tişt tê waride ku çawa yani ev fi'le hatiye kirin yani insan grûpekî çekdar bê hindek însanî Êzdî bikuje Yani ew gotî nizam navî çiya. Yani ew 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 mesûl ne ne neka xêrî rêz û silav ji ka xêrî re hene. Ew dibêje mîre nizam kiya ew ew pê mesûl e. Rastî mîr ez bawer nake mesûl bê. Yani ser çi esasî ku ew mesûl bê ya ku nûnerê Êzidiya pê mesûl be nivî tiştî. Ev berî çendek me got me got em nûner يعني المفروض em tehemula vî wezî bikin û mefrûz bê em yani mewqifek çareserîk ji re bête kirin bes ne ku em tehemulê dikin lêno ev tihemke geleke xetîre ya têke bêjî ew tehemuliyê dikin na tehemulê nakin bes em tehemuliyê dikin li dîtina me de ku em xudan mewqif bin heger em ne xudan mewqif bin المفروض bê مجتمع êzdî teqabula me zêdetir neke. Mamosta Dawud Şêx Cindî, endamê Encûmenê Parêzgeha Mîsel, zor zor spas bo te ku tu mêvanê me bûyî, te em mezin kirîn. Spas, her mezin. Belê, bînerên hêja û xweştivî, li vêrê em gehîştine dîmayîka xeleka ev rûkeş bernamê hewe êvara Badinan. Hîviya min ew e em şiya bîn pîçek xizmeta heweyên berêz û xweştivî bikeyîn. Xatira hewe û spas bo bîneriya we.